Xwedê çûgekî bê laş daye min. Lê ez vê qefesê çima bi xwe re digerînim nizanim. Xwedê çûgekî nexuya daye min ku ji ku bifire deng ji qefesa pişta dilê min tê. Ne êşek ji edetan têye bîra min da bibe sebeb, ne siûdeke ji kevira mayî halê xwe qebûl kirî. Xurim û xirmana sewtan bi ser me de dirije. Tenê ker dibihîzin vê rêçûyîna veşartî, tenê kora şa dike ew dîtina bê hefsar bi wan çavên xwe yê ku ne li wir. Ma çê dibe em bitirsin ji wî, wî çûkê ku xwe ji keriyên esn û cisnê palên dinyayê kombî her tim dide alî, ji wê qefesa tal û xalî. Ew ê ku refê me tu caran six nake bi hebûna xwe li hember êrîşê zemên Siltanê Pexîla, ew guriyê ku tenê bi por û guliyê me rindikê ceddan e, hewşa nas nake, tu dibêjî qey li zindanek bê dîwar berdane. Dilive wê bilive niha li bazara şew û neynikan geh li hindir e, geh li der e, ji bo guriya her kes berber e. Cogê bê laş, qefesa tal, guhên wenda, çavên ne li wir, deng tê ve, Min diranê xwe şûştin, niha dikarim binivisînim diran bi diran, gez bi gez. Xwedê bike şekir bibare hewşa we hemiyan, dara tuyê bi ser siya xwe de wergerî li hewşa Yaqûbê kor. Dixwazim bihêlim vî gurriyî bê por, wî dilî bi qasî fezayê mezin lê bê dorhêl û dor. Xwedê çûkekî bê laş daye min ku emrê min dixwaze li beramberî firrekê li hemû stêrkan berdanê û gerdan lê ew hatiye li ser dilê min hêlîna xwe çêdike. Xwezî stûnekî wê hebûna da me konekî reş bi ser dinyayê da kira, qene me derxiste ew çûkê kurrî ji ezmanên hemû welatan. Lê stûn der nayê, dil bûye hûsta li ber bayê, bextewar e hebûna min dema daxwaza wî nayê cî, dema bext û text li hev nayê û min azad dike ji azadiyê qedera min.